Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasan her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çi qaygo pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Bîstê meha Cemayîzul Axirê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku çardehê meha Sibatê ya ji sala 2020 an roja Înê piştî mêja eşyayê li gundê Xelîla em vê weşaneha zindî dikin li ser rûpela Tora Rengîn. Gelê temaşevana em li benda pirsê we ne. Ku pirsê we hebin hûn pirsê xwe bikin înşallah tişta ku em zanibin em ê bersiv bidin û ya ku em gehan em ê bersiva we bidin û em zanibin qasî zanibûna ku Xwedê Teala daye me û yê ku man jî înşallah pey re bi nivîskî em ê binivîsênin li binê mesajê. Û ji Xwedê Teala xêra wî qebûl bike birayê Fexredîn. Fexredînê Dorikî, Xwedê jê razî bê ku ev îmkanat da me, destûr da ku em li ser rûpela wî tora rengîn em vê weşaneha em bikin. Ji heftiyê carekê jî bê heme em wiha bikin. Înşallah xêra wî jî û xêra we temaşevana jî pê dikeve. Bi xêra we gelek însan wê vê bielimin pirsna ku ber guhê wa bikeve heya wa jê nebe. Înşallah weke Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, Yek însanekî tenê jî Xwedê Teala li ser destê te hîdayet bike çêtir e ji dinya û tiştê di dinyayê de. Îdî bi vê meselê ku hûn vana guhdarî bikin û hûn jî ji hevalê xwe re rê bikin înşallah wê xêra we jî pê bikeve. Gelî temaşevana beriya ku pirsê we werin em dixwazin îro li ser meseleyeke zehf girîng, zehf muhîm em bisekinin. Her wekî ku hûn jî dizanin îro di nav milet de meşhûrêk çi ye? Dibê çardehê Sibatê. Em dixwazin li ser vê meselê bisekinin. Ku navê vê rojê çardehê Sibatê kirine roja zinayê. Ev roj roja zinayê. Roja belabûn û pêşveçûn û zehbûya zinayê ye. Gelo wilo tê gotin? Na. Rastiya wê ev a. Navê wê danîne çi? Ew dibê Sevgililer Günü. Navê zinayê kirine sevgilî, kirine eşq. Sevgî çi ya? Hejêkirin. Eşq ew e ku bi helaliya Xuda bê. Bi nîkaha îslamî bê. Hejêkirin û muhibbet û sevgî di navbera jin û mêr de ê ku bi nîkaha îslamî bê. Ev ê ku bê nîkah in ji wan re nayê gotin sevgilî. Ji wan re tê gotin bi tabîra îslamê jê re tê gotin zina. Jê re tê gotin fahşayî. Jê re tê gotin çetelî. Îslam vêya red dike û qebûl nake. Rebê alemê ji vê re dibêje çi? Wekî ku em misliman in. Ka na îslamê çi nav li vî tiştî kiriya, Rebê me çi nav lê kiriye dibê ku em jî wî navî bişixulênin. Rebê alemê di sûretê Îsra ayeta 32 de wiha ferman dike, Bismillahirrahmanirrahim, Ve la teqrebu'z-zina Nêzêkî zinayê nebin. Yanî dev ji kirina zinayê berde ji xwe zinayê nekin, nêzêk jî nebin. Çima nêzîkî zinayê nebin? Qey wê çi qewimê? Qey çi dibe yanî? Zilam ku pîreke kurik ku keçikek hej hevdu dikin. Yanî nêzîkî zinayê bin wê çi qewimê? Rabbê me vê ji me re dibêje, piştî ku gotiye zinayê nêzîk nebin zê nêzîk nebin. Çima nêzîk nebin? Innehu kana fahîşeten. Ev zina tiştekî zehf çepal a, pîs û qirêj ya, tiştekî genî ya, we sa'a sebîlen û rêke pîs a. Rêyeke pîs a. Piştî ku Rebbê me gotibe tiştekî fehş û çepelî û genî ye û qirêj ye û rêyeke pîs e, dibe ku naxwe em nêzîk nebin. Vêga çima Rebbê me nabê min ez negotiye zinayê nekin. Negotiye wela teznû zinayê nekin. Gotiye nêzîk jî nebin. Ha, hengî tiştekî wilo pîs a, wexta ku însan nêzîkî wê bû îlla divê ku bikê jî. Tişta ku ji xwe zina heram a, di îslamê de zina ji gunehê kebaîr a, ji gunehê mezin a. Ji xwe tiştekî guneh a. Êdî ew tiştê ku însanî nêzîkî zinayê dikin, divê ku însan nêzîkî wan nebe. Ew çi ne? Yanî zilamek û pîrekek, kurikek û keçek bi dest xwe re ku bi em ê zinayê bikin ne mumkun e. Beriya ku zinaya mezin di navbera wan de çêbibe, ewil beriya wê pêpelûk newê tişt newê dî hene. Ewil hevdîtina wê hevdu bibînin. Heta hevdu nebînin deriyê zinayê li wan navebe. Hevdîtina teyre bi hev re biştexilin, xeberdan, miqdarekê bi hev re xeber din, xeber din bi hev re biştexilin, hevdu bibînin, bi tenê bimênin, dest bidine hevdu, dest daneka, Ê mama me destê hevdu girt ma çi bê? Ê dest daneka bi hev re bi tenê bimênin, bi hev re bigerin, hene vir û hene dera dî. Heta êdî hindo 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 avan tişta însan êdî nêzîkî zinaya mezin dike. Zinaya bi dest heye. Wexta ku kurikek û keçikê nemehkirî destê xwe dane hev, ev bû zinaya bi dest. Zinaya bi çav heye. Wexta ku wî kurkî li wê keçikê mêzan ne helaliya wî ye û lê mêzan, ava zinaya bi çav kir. Zinaya bi guh heye. Wê li hevdu li ştexaliyê hevdu guhdarî kinê bi hev re biştexilin. Ava hûn ne helaliyê hev in hûn bi hev re diştexilin. We zinaya bi guh kir. Ev gotin ku ev gotin ketine çûn û hatin navbera we de guh hez kir, çav hevdu dît, destdan çêbû, bi tenê mayîn çêbû, taliya talî piştî hevdîtinê, piştî xeberdanê, piştî destdainê talî îdî Ya wê îdî zinaya mezin î wê çê bibe ya îdî wê çê nebe. Axlebê jî wexta ku însan xwe nêzîk kir taliya tarî wê çê bibe. Eynî weke Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje bê çawa pezekî li dora ziyanekê li dora erdekî li dora sêncekê zina yanî biçêrê wexta ku li dora wê sêncê li dora wê têlê herê werê îlla divê ku bikevê nav de. Ne mumkun e. Însanek jî wextê ku bi dora zinayê ve herê werê îlla wê carekê keviyê de. Ne mumkun e ku nekeviyê de. Û welew nekeviyê de jî, welew zinaya mezin jê çênebe jî, ev mêzandina wa guneh bû, heramî bû. Ev destdana wa dîsa zinaya piçûk bû, heramî bû. Ev xeberdana wa ya pevra zinaya piçûk bû. Ev tenêmayî dîsa zinaya. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, Bila zilamek û pîrekek bi tenê li deverekê nemênin. Di xanîkî de bê, di rêkê de bê, li çolekê bê, di erebekê de bê. Zilamek û pîreke ku li lev têne mehrê û bi tenê devê nemênin. Welew keça min û kura mê hevdû jî bên, welew keç xaltîka wî jî bê, welew keç metka wî jî bê, kur metkê wî ye, kur xalê wî ye, kura mê wê ye jî ya, bila bi tenê nemênin. Ê siya dibe şeytan. Wexta ku zilamek û pîrekek li deverekê tenê man, ê siya şeytan e. Harama bi kêr nayê. Ê siya be, ê dera go ê siya şeytan bê. Dê însan lê na ê siya şeytan wê dire bê. Îdî wê şeytan çi bike? Wezîfa şeytan jî xuya ye. Ê tu dimêzênê ya wê bê. Hay wextê go Pêxember aleyhissalatu vesselam ev got îdî ashabîya go ya Resûlê Xwedê ê go heger aqreba bin yanî xwediyê wê mesela jin bira wî ya jina ma wî ya keç xala wî ya keç metka wî ya yanî xwe aqrebayê ji malê lê belê lev têne mehrê ma ev çilo ya got ji xwe ev mirin e mirin yanî ev tehlûka wê hê meztir e dadê bê jin bira min e tişt nabê keç xaltîka min a keç metka min a ew ê bê kuramê min a ew ê bê nizanim Pêdî niha jî bi enîşta. Zavayê me ya, em enîştê hev in. Yaw ji xwe weke Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê ev ya mirin e, mirin. Ji xwe heram e ku pîrek û ku keçikê xerîb li ba hev bibin. Ji xwe jî ku kuramê wê bê, eniştê wê bê, zavayê wê bê û tiştne golo bi aqrebatîtî nêzîkî hev ji xwe jî ew hê tehlûkelîtir e. Em her roj dibihîzin dev ji enişte û batûzê filana berdan. Em dibihîzin ku yekî xal û xwarzê, zilamekî û xwarziya xwe bi hev re zinayê kirine. Birazî û ap. Apê û apê keçikê û birazî ya bi hev re mane mane şeytan ketê navbera wan e. Dev ji hemû a ber de xû xû û bira yanî xû û bira şeytan navbera wa xira kiriye. Hind û hind welew ji milyonekî yek jî carekê ev tehlûke biqewimê dibê ku em xwe jê dûr bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje çi? Dibê wexta ku zaroka we bû heft salî îdî cihê wa jê veqetêne. Yanî bira û bira jî bê, xwe û bira jî bê li ser eynî doşekê di binê eynî lihêfê de dibê nelazim. Lihêfa wa dibê ku veqetandî bê. Zaroka me ya heft salî, zaroka me ya heşt salî dibê ku cihê wa jê veqetandî bê. Çima Pêxemberê Îslamê vê hişyariyê dike? Çima vê tedbîrê distêne? Welew xwe û bira jî bin. Tişekî tehlûke ye. Kêr nayê. Ê deka êdî em dimêzênin her rom televîzyona wa de dibihîzin yek û zavayê xwe yanî baltûza xwe dişa xwe dil ketine hevdu bi hevdu re zinayê kirine. Dev jina xwe diqerê û bi baltûza xwe digirê û bi hev re direvin. Baltûz û zava dil dikevine hevdu hevdu direvênin. Nebe tiştê wilo çênabin. Tiştê wilo çêdibin. Welew ji milyonekê yek jî carekê ev tehlûke biqewimê, Pêxember Îslam tedbîra wê distîne, divê li xwe nêzîkî nekin. Erê. Êdî ev roj dibê roja sevgilîler e. Ji xwe kafira rojê me hemû girê dane bi derekê ve. Gah wê bê babalar günü, aneler günü, Kadınlar günü, filan roj, filan roj, her rojeke salê illa tiştekî ve girêdan. Ev jî pîraneke kafira ye. Pîrek kafir kê ev roja ku dê anneler günü çêkirine, babalar günü? Roja baba, roja dayika, roja tixtora, roja mielma, roja avukata, roja hakima, roja nizam çi, her rojeke salê rojek danîne. Ev jî pîlaneke kafira ye. Roj rojê Xwedê ne. Ê ku roja veqetênê roj ê kê bin ew ê roja bi nav kê. Xwedê Teala gotiye ev roj roja dayika ye? Na. Gotiye ev roj roja bava ye? Na. Gotiye ev roj roja pîreka ye? Na. Ev roj roja zaroka ye, roja zilama ye, roja filan kes e bêvan kes e. Wilo negotiye. Ev ji nav kê hatiye? Ji nav kafira hatiye. Urf û adetê kafira hemû nav me de ne. Ji xwe êdî ev roja henê got bê roja sevgilîler e, ji xwe êdî ev ji hemû roja pîstir e. Ev roja ku êdî eşkere eşkere êdî zilamek keçikê keçikek zilamekî hevdu eyar bikin bê em sevgiliyê hev in êdî di wê rojê de êdî ozel hene cem hevdu belkî ne munasebeta vê belkî hevdu nedîtibane îro. Wê wê rojê ji wî gunehê zinayê xilas bibana. Lê bi munasebeta ku kafira ev roj hal û kirîna me mislimana da û em misliman jî ji kafira bêtir me xwe vê rojê girtiya, di vê rojê de êdî zina êdî zêde zêde dibî. Em her roj ser sûretê Fatîhê de em çi dixwînin? Em dibê Ya Rabbî ihdîna sîratel mustaqîm, Ya Rabbî berê me bide riya rast. Riya rast riya kê ya? Sirate-lezîne en'amte aleyhim. Riya wan ye ku te nimeta xwe yî Îslamê li wan kiriye. Ku pêxember in û eshabiyê wî ne. Em her roj ser nêjê de em ji Xwedê wê dixwazin bê ya Rabbî berê me bide riya pêxember, bi riya Îslamê. Xeyril mexdûbî aleyhim welezalîn. Ne riya wan ê ku xezeb li wan bûye û ne riya wan ê ku riya xwe winda kirine. Ê ku Xwedê xezeb li wan kiriye ku Yehûdî ne û yê ku riya xwe winda kirine ku fileh in. Em her roj ser mêjê de bi ya Rabbî berê me nede riya Filaha û Yehûdiya. Lê em dimêzênin urf û adetê me, rojê me, dawetê me, nîşaniyê me, hemû tiştê me ji wa ye. Wa ji me re rojek me qetandiye gotiye ev roj roja dayikê ye. Em dibê temam roja dayikê. Dibê ev roj roja filan rojê ye em dibê tamam. Wa rojê me veqetandine. Gotina din roja sevgiliya ye. Roja zina ye. Êdî em jî ji wa bêhtir em hevdu digirin. Ma îslam nabêje. Salê carekê ji diya xwe re baş ba. Yanî ji bo yê ku ev de roj roja dayikê tu ji diya xwe re baş bî negere salê carekê ew roj werê êdî te herê dikanê tu tiştikî jê re hediyekê benê êdî hingî te diya xwe anî bîra xwe te hejê kir. Roja bava eynî wilo roja nizam çi eynî wilo ya pîreka eynî wilo. Na. Îslam her daîm dibêje ji ji vê ayetê meztir ku qedr û qîmet bide dê û bava çi dî heye ev ayeta ku niha me bêjin. Ayet zehf in, hedîs zehf in, hema ev ayet tenê em ê bêjin. Ne hewceyê ku êdî tu bê roja dayika û roja bava. Wa emera rabbukum en la ta'budu illa iyyah. Em Rabbê te emir kiriya ku tu ji wî pê ve ji ti kesî dî re îbadet nekî. Mezin Xwe Teala piştî ku emrê xwe got ku ji min tenê re îbadet bikin, di pey emrê xwe re êdî dibêje çi? Wa bil walideynî îhsanen û dibê bi dê û bavê xwe jî qenciyê bike. Ji dê û bavê xwe re qenc ba. Mezin Xwe Teala piştî ku behsa îbadetê xwe kir, êdî dibêje ji dê û bavê xwe re qenc be. Ê ji vê ayetê meztir ku qedr qîmet bide dê û bavê jî çi dî heye? Çi hewceyê kafir rojekê ji me re veqetênin? Û em bê anneler gunî babalar gunî. Çi hewceyê wê ye? Avanê ku nabê anneler gunî babalar gunî bavê wa û diya wa a di huzûrsiz evî de ye. Diya xwe bavê xwe avêtin huzûrsiz evî navê dibê huzûr evî. Ew de ne mala huzûrê ye. Mala huzûrê ew e ku bavê te û diya te li cem te bin. Bavê te û diya te bi îxtiyarî wê li ku dê huzûrê bînin ku li cem te bin. Û nevîkê xwe bibînin, zarokê te bibînin û bi zarokê te şa bibin û bi zarokê te bilîzin, huzûra bavê te û diya te ev a. Tu bi we memûr, tu li deqena huzûra bi min û jina min xira nebe, te bavê xwe te avêtiye huzûrsiz eviyê, te diya xwe şiyandiye wê dirê. Êdî kafira jî rojek ji te re hazir kiriya, gotiya neler gunî babaler gunî, tê rajê çîçekekê. Qotîkek şekir tê salê carekê herê wê huzûrsizê wî tê bidê wa û dîse tê werê mala xwe. Salê carekê eha wilo tê ênê bîra xwe. Ev e huzûr. Kafira ne ji kulê bavê te û diya te ketine deqene tu bavê xwe û diya xwe bêne bîra xwe. Ev jî pîlaneke kafira ye di wê rojê de tîcareta wa ji sedî hezar qat qat dibe. Di wê rojê de. Malê xwe wilo difiroşîne ehmeqê weke ma. Malê xwe difiroşî. Êdî tê herê wan mexaza, êdî tişta ku bi milyonekê bê wê firoşine bi 100 milyonî, tu jî bê ya hêja ye ji bo xatirê bavê min û diya min. Tê herê wê tiştî tê bênê û tê bifiroşê, tê bikirê. Tîcareta va kafiran di wê roja ku nabe anneler gunî, babalar gunî, nizam çi gunî, nizam çi, nizam çi, tîcareta wan ne ji sedî sed, ji sedî hezar qat qat dibê zêde dibê. Heke tu huzûrê dixwazî, tu qenciya dê û bava dixwazî biya vê ayetê bike, dê û bavê te bila li cem te bin û wela tequl lehuma uffin û ji wan re nebê wela ez aciz bûm. Nebê ez aciz bûm. Of! Ew! Vê gotinê jî ji wan re nebêje. Ma êdî hê çi dî? Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke din de dibêje, Xwelî li serê wî kesî bê, hey pozê wî bişewtê. Got giha bê dê û bavê xwe bi îxtiyarîtî yan her du yan yek ji wan dîtibin û neketibê cenetê de û cenet ji destê xwe derxistibê wey xwelî ji serê wî bê. Manaya vê çi ya? Yanî wextê ku dê û bavê te bi îxtiyarî li cem te bin, te yek dîtibe yan te her du dîtibe. Yanî ceneta te zehf rehet hatî ber lingê te. Qezençkirina wê zehf rehet bû lê te lingê xwe lê da. Te ji destê xwe derxist hey xwelî serê te bî. Yanî çilo ceneta te hatibû ber lingê te a rehet bû. Wextê ku te dê û bavê xwe te dilê wa nehiştibana, te ji wa re xizmet kiribana û te dilê wa xweş kiribana, ava cenet te qezenç kiribû. Ê hatibû ber lingê te û te lingê te destê xwe lê da. Xwelî serê te bî. Dibê roja pîreka. Erê salê carekê kafir rojek çêkirin bê roja pîreka. Di wê rojê de dîse yê malê xwe hemûkî firoşina firoşine roja pîreka ye. Yaw îslamê qedr û qîmetê ku daye pîrekê îdî zêdeyê wê qedr hew tê dayin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje xiyarukum xiyarukum lî nîsaikum. Qencê wa ew e ku ji pîrekê xwe re qenc bê. Qencê we li ba Xwedê kî ye ku ji pîrekê xwe re qenc bê? Zulmê û tadayiyê li pîrekê xwe nekê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje cennet binê lingê dayika de ye. Qedr û qîmetê ji vê meztir heye ku bidê dayikê bidê pîrekê ma çi qedrê meztir heye? Cennet aniyê kiriye bin lingê dayikê de. Bin lingê pîrekê de. Mana wê çi ye? Diya xwe razî bike dilê wê nehêne nebê ew. Ava te cinet qezenç kir. Erê. Îdî ev rojeha ev ne urf û adetekî îslamî ye. Divê ku em vê terk bikin. Zina tiştekî fahş e di îslamê de. Cezayê zinayê di îslamê de heger nezewcandî bin kurikek î nezewcandî bê û herê zinayê bike, keçikeke nezewcandî bê û herê zinayê bike cezayê wa di îslamê de sed dar wê li wa bikeve. Sed cof wê li wa bikeve. Û eger zewcandî bin û zinayê kiribin, di îslamê de cezayê wa kuştin e. Weqasî cezayekî pîs e. Weqasî tiştekî pîs e heta ku cezayê wa jî giran e. Di vê derheqê de gelo pirs hene? Belê zêde pirs hene. Belê gelî temaşevanê kerem kin pirsê we hebin. Zêde dibê kurekî min ê 40 salî heye nikarê boya abdestî bistîne seyda ya cinabetiyê bê ma em pê mesûl in an na. Vega yekî nikaribê Î engelliye seyda. Heger ji destmêjê bê î çawa ye? Î engelliye seyda. Yanî îdî uzrê wî çi be? Aqilê wî serê wî ye ne li serê wî ye? Heger aqilê wî serê wî bê lê î seqet e nikarê herê xwe bişwê, hûn ê wî bişon. Ew ê wî bişon. Heger vê jî nikaribin wê teyemmuma wî bigirin. Ê na helbet serê wî însanî tê şiştin yanî ma ne ji bo wî cenabetiyê jî bê ew însanê uzurlî, engellî ma qîd mênê neşişt. Na helbet serê wî dişon yanî. Ew wî dibine hemamê wî çilo dişon wî dişon yanî. Ê ji bo cenabetiyê jî dibê ku wî bişon. Ha ya wî wî bişon heke şiştin ne mumkun bê wê teyemmuma wî bikin. Bi teyemmumê jî cenabetî tê hilandin. Û ji xwe wextê ku aqilê wî nebe yanî uzurliyê ji wî alî bibe aqil tune bê Ji xwe dê hingî ferziyet li ser nîna, bi wê cenabetiyê gunehkar nabe, hingî ne mukellef e, ne bin emr e. Tiştekî li serê ne ferz e, guneh li ser nayê nivîsandin. Ne, ne mecbûr e hingî xwe bişî. Belê. Seydayeke dî jî heye. Belê. Seyda dibê mêrê min berî xe, bey xebera min malê xwe hemî didê yanî ciya xwe û bavê xwe dibê ma û ez heqê zarokê xwe jî lê helal nakim ma çawa ye seyda. Pîrekek Dibê zilamê min bê izna min malê xwe dê xelkê, dê bavê xwe, diya xwe, xweyê xwe, xerîb filan mêvan ferq nake. Malê xwe. Dê ma heqê min jî heye Seyda belê. Ê nizir bê malê xwe. Bê ma. Erê. Mal malê mêrik e. Ana di îslamê de mal malê mêr e. Ev zilam ewil mesûlê ji pîreka xwe û zarokê xwe ye. Hiqûqê pîrekê bê çi ye xwarina wê, vexwarina wê, cilê wê bi timametî bê kêmanî divê ku bigî de. Piştî ku ji heqê wê kêm nekir, xwarina wê, cilê wê, vexwarina wê kêm nekir û êdî ê din bidê kê karê bidê? Pîrek nikarê bê wele neda. Nede filan kes û bê van kes xwediyê xwe yanê xerîb nikarê bêjê. Lê pîreka ta bê şekal e. Pêxwasa, di vê zistanê de kurikî cileke germ fanerekî germ li gor li xwe bike nîna û tu bê wê wila zê bi cilê havînî bi tena cilê havînî wê hêlim bila di vê zistanê de bila biqufilê bila serma bigirê û ez ê herim ji xerîba re heger ji nasa re ez ê cilê germ vê zistanê ez ê bikirim bidime wan. Eva kêr nayê heram a. Heqê pîrekê bidiyê de. Kêmayî wî îhtiyacî wî bê çi ne? Bidiyê de û îdî tişta zêde îdî bidê kê karê bidê. Pîrek nikare bê çima te diyê de. Pîrek hê terka havînî ya. Vê zistanê şekalek nîne. Got pê ha herê heta derva herê tenûrê ji te re. Şekalek ningê wê de nîne. Wê bi telikê herê nav berfê de wê herê ji te re nan çêkê. Wî dî tu bê wela tu bi tena telikê ba, tu bi telikê here were xizmetê ji min re bike û ez ê herim botekê şekaleke ku avê derbas neke ez ê herim ji xerîba re hege ji nasê xwe re hege ji xweha xwe re hege ji diya xwe re ez ê bikirim. Hînî çê nabe. Ewil zarokê te û pîreka te tê îhtiyaciyê wa pêk ênê piştî zêdêtir îdî tu karê bela bike pîrek nikare bê ma te çima te da. Ha malê pîrekê îdî kîjan a? Ew zêrê ku di ber nexta xwe de, ew malê ku di ber nexta xwe de standibê ew heqê pîrekê ne. Zilam bê zina pîrekê va zêra jê bistênê, nikarê milyonekê jî bê zina wê jê bistênê ku malê wê bê. Yan hineka hediye lê kirine tu ji min danê de. Ji mala bavê wê mîras jê re maya, birayê wê, xweyê wê, diya wê tişt nin dane wê. Ev jî ê pîrekê zilam nikare vê bi zorê jê bistênê. Çima hala birayê xwe birayê wê 100 milyon dayê da. Perekek dayê da. Gava hate malê zilamê ka vî pereyî derxam. Ev hingê heram e guneh e. Perê pîrekê ev in. Yan jî bi wî perê xwe tîcaretek kiribe. Pîrekê bi wê zêrê xwe, bi wî malê xwe yê mîrasa ku ji bavê xwe maye bi wa zêrê xwe yê di ber mahrê de tîcaretek kiribe. Ew jî malê pîrekê ye. Zilam nikare vê bi zorê jê bistenê. Lê wekî dî ew mal, malê ku êdî zilam ji derve ve dişixulê tê nê. Ew mal malê zilam e. Bidê kê wê bidê yanî. A. Şîdet bê ma li gora îslamê di şerîetê de îdam heye. Îdam yanî kuştin. Belê di îslamê de wextê ku dewleta îslamê hebe di deverna de kuştin heye. Di konê de kuştin heye. Qisas yanî wexta ku yek yekî bikujê ew jî were kuştin. Dewleta îslamê hakim e. Niha dewletê îslamê li ser wê erdê nîne. Tu herê sed zilamî jî hezar zilamî jî tu bikujê qanûnê beşerî, qanûnê dewleta wê te kine hepsê de û xilas. Ji wê pê ve tiştekî dî ji te nake. Ê ev însan jî ji hepsê natirse, qîma xwe ji ewil de bi hepsê têne. Dibê ez ê her wî bikujim û ez ê her di hepsê de birizim. Bizî ji ewil de qîma xwe bi rizandina hepsê têne. Ew hepsa rizandina di hepsê de wî natirse jî, wî çavtirsandî nake û ji wê kuştinê dev jê naqirê. Lê Îslam dibêje çi? Dibê wana ku fil qîsasê heyatun ya ulil elbab, gelê aqilmenda, di vê mesela qisasê de, yanî wextê ku yekekî bikuje ew jî were kuştin, heyat û jiyan heye. Yanî çilo heyat û jiyan heye? Wexta ku yek zanibe ew jî were kuştin, ew hingî nema çê kuştinê dike. Ava ew jî xilas bû û ew ê dî jî ji mirinê, ji kuştinê xilas bû. Ha yekê çû yek kuşt. Rabû me wî ji pêr xelkê ve îbretî alem me kir, me wî daleqand û me wî kuşt. Û me da televîzyona û me dinya alem me pê xeberdar kir. Îdî ji vir û pê de kesî dî nema kesê dikujê. Ê niha tu dimêzênê di hemû dewleta hepis tijî ne ji qatila. Tujî ne yanî di hepsa de rê nîne. Hemû kîn in? Qatil in. Diz in. Ê ku dizî kirina, ê ku hîle kirina, ê ku kuştin kirina, ê ku qehbî kirina. Ya rê di hepsa de nîne. Ya çima evqa dewlet baqa cezaya didê wana 40 salî 50 salî cezaya hepsê didê wana û çima hê jî hepis tijî ne? Ji ber ku ji hepsê natirsin. Lê cezayê ku Xwedê dayî bo ew kuştin hebana ji kesî nema kes nedikuşt. Ha yekî bê hemdî xwe çû kuşt jî hingî me wî kuştibane îda vanê din wê çav tirsandî bibin. Xwedê Teala gotiye desta jêkin ê ku diziyê bike çi zilamê çi pîrek bê destê wî jêkin. Wexta ku yek zanibê destê wî yê were jêkirin ew destê xwe nade bi trilyonekê jî. Trilyon jî li ber wî bin naçe diziyê nake. Ew destê wî ji trilyona jî bi qîmettir e. Ê tu dimêzênê niha hepis tijî ne ji diza. Carna di televîzyona de di xeberera de em dibihîzin dibê ev dizê henê ev sabiqa wî ye 250 ye. Yanî ev 250 carê wî ne ji eynî sûcê diziyê hatiye girtin û polîsa wî berdaye. Ev 250 carî. Ev 250 carî wî ne. Yanî mana wê dewlet dolayî teşwîqa wî dike ji diziyê re ya bê netirse dê meraq neka. Hey vekê deh heyvamê te xwedî kin û dîsa tê çê dizî. Yanî eva dewletê qanûnê dewletê cesaretê dine vî dizî. Ji hepsê natirsê ka bila zanî me ne destê wî jê bê. Me çi dizî nedikin. Di vê mesela kuştinê de wextê ku yekekî bikuje ew jê were kuştin. Ha xwediyê wî hemû. Xebera xwe bikine yek gamê wî bikujin yê we nekuşt. Ew jê werê kuştin. Yekî tenê jî wî efû bike bê heyra wî nakujin îdî hingî dibe ku newê kuştin îdî lê belê xwîneke giran em ê xwîneke giran em ê ji wî qatilî em ê bistînin. Xwîneke giran çiqas e sed deve. Bihayê sed devehî em ê pera jê bistînin. Ev yek. Ya di dua hineke zilam bê zewcandî bê herê zinayê bike ya pîrekeke zewcandî bê herê zinayê bike ew jê werê kuştin. Wekî dî ji vê pêva ha wextê ku bi dewleta îslamê re herbê bike ew jê werê kuştin. Wekî dî kuştin nîne. Di îslamê de îdam kuştin nîne. Ev belê. Hene pirs. Belê Seyda. Dibê gelo cariyetî çawa ye dema ku welatê dagirkera keç û jin bi zorê hatin girtin da û bav û bav bav û dê hatine kuştin Seyda çawa wan li xwe mehr kirin Ew jin Seyda. Û ser vê ma ew jî dikeve zînayê wê şikirayê re dibêje Seyda. Vêga ew behsa cariya. Ka dîsa bi xwîna min fêm nekir got çi? Gelo cariyetî çawa ye? Dema ku welatekî dagirkera keç û jin bi zorê hatin girtin, dê û bav kuştin, çawa bê wîna wan, xwîna wan û bê mehr li xwe helal dikin? De ka vê ji min re bêje. Belê. Wexta ku dewleta Îslamê hakim bê, ana dewleta Îslamê nîne. Dewleta Îslamê hebe, kafir Ma wê sekinin, li mala xwe yê rûnin, na, kafir wê mislimana ra herbê bikin. Kafir bi dînê Xwedê re neyartiyê dikin. Kafir herbê dikin. Ê weydî kafira hat bi mislimana ra herb kir bila misliman bihesênin. Bila ji wan re teslîm bibin, na. Erd erda Xweda ya, divê ku li erda Xweda qanûna Xwedê bibe hakim. Rebbê alemê dibêje, Dibê weqatîluhum hetta la tekûne fîtneh. Dibê bi kafira re herbê bikin heta ku fitne li ser wê erdê nemênê we yekûne dînu lillahî û dîn hemû bibe yê Xwedê. Yanî hakimiyet, şerîet, yonetim hemû bibe ya Xwedê. Erd erda Xweda ye. Ebd, em însan ebdê Xwedê ne. Dibê ku li ser erda Xwedê û di nav ebdê Xwedê de qanûna Allah, şerîet bibe hakim. Heta ku şerîet bi timametî nebe hakim bi kafira re şer bikin. Ew kafir li ser erda Xwedê neyartiyê dînê Xwedê re dike qanûna Xwedê qebûl nake wî da mijê re behesêne newlo. Xwedê Teala ji me re qebûl nake bê herin bi wî re şer bikin. Ê wextê ku me pê re şer kir dibê ku ew zora me bibe dibê ku em zora wî bibin. Dibê ku ew zeferê bistêne dibê ku em zeferê bistênin. Yanî îlla ku bê zafer wê dayîn Misliman di herbê de qezenc bikin tiştekî wilo nîne. Dibê ku ew zaferê bistên. Ana ku êdî kafir a zafer stan wê kafir çi ji me bikin? Wê kafir esîrê me, pîrekê me, zarwê me wê nekujin. Wê nekine kolê xwe. Wê nekine cariyê xwe. Wê wan nekujin. Belê îro yonetimo mezinatî ya hakimiyeta dinyayê ne destê kafirê Amerîka û Îsraîl û Îngiltere û Fransa û NATOyê Birleşmiş Milletler de ye. Îro kafirê Amerîka û Îsraîl Afganîstan îşxal kirin, Libya îşxal kirin, Yemen îşxal kirin, Iraqê, Afganîstanê, Sûriyê ev der hemû ew kirin. Çi ji wan kir, çi ji miletê va dira kir? Hemû nekuştin. Ma nekirine kole ji xwe re. Bi milyona tecawizî pîreka nekirin li Iraqê. Bi milyona însan nehatine kuştin, Amerîka kete wir de nekuşt. Ha ne Amerîka bi tenê ev îşxalê hevdikê. Dewletê NATOyê, dewletê Mislimanan jî alîkariya wê dikin. Amerîka hat ji vê dirê teyara xwe, barê xwe tijî kir ji sîlaha û ji mazotê û çû li Afganîstanê û li Iraqê xist. Dewletê Mislimanan ê di binê NATOyê gemiyê xwe tênê ber lîmana wan tijî dike ji sîlaha û ji filan û bêvan û daxa Mislimanan re derbas kir. Bêne hemû gun şirîkê vî gunî ne. Lê belê wan ne kafir vî tiştî dikin. Belê. Ê wextê ku êdî Îslam jî zaferê bistenê, ewan eskerê kafira ku bi me re herb kiribûn, helbet em jî em ê pîrekê wa û zarwê wa em ê ji xwe re bikine ebd û cariye. Çima ji we re bi kêr tê, çima ji Îslamê re bi kêr newê? Kêr tê, tê hesabê we, ne hesabê we ev e yanî. Ha niha êdî li ser navê Îslamê hinek örgüt hene, dibê wala örgütê Îslamî na em cîhadê dikin em ya vir re. Halê hazir ti dewletine Îslamî nînin û ti örgütine ku li ser navê Îslamê yanî bi rastî jî bi Îslamê cîhad bikin nînin, tev örgütê Amerîka û Îsraîl û kafiran e li ser navê Îslamê dişixulênin û diçin wî miletinekî zulmê li wan mileta dikin dibê em hatine bo li cîhadê dikin em ya vir re deqena Îslamê di çavê milete reş bikin bê ha Îslam ev a. Evane nekine malê Îslamê. Fatoran wan li ser Îslamê nebirin. Evana pîlan û projeya Amerîka û Îsraîlê ye ji xwe re wilo wa dişixulênin ti eleqa wa û Îslamê û cîhadê bi hev re nîne. Lê wextê ku Îslam bi rastî hakim bê wê hal û bikê. Tê hesabê kê nayê hesabê kê ev a. Ma ana ew însanê ku tu vê pirsê ji min dikê. Tu dê ma çawa herê van însana ji xwe re bikê cariye û kole û ebd. Ê ana dewleta te hebê. Tu xwedî dewlet î. Tu mezin û serokê wê dewletê yî. Qanûn û nîzam û anayaseke te heye. Beyraqeke te filaneke mecliseke te heye. Û ez werim, ez û çend heb cimeta xwe em werin bi te re şer bikin, neyartiya te bikin, qanûna te qebûl nekin, beyraqa te qebûl nekin, anayasa te qebûl nekin, tê çi ji me kê? Tê me nekujî, tê me nekê hepsê de. Tê her cezayî nedê me. Belê, tu çima vî heqî ji xwe re dibînê ku tu me ceza bikê? Ji bo ku em li ber te rabûne. Lê çima ê ku li ser erda Xwedê, li ber Xwedê, li ber dînê Xwedê rabe? Çima yê tibê heqî nadê Xwedê ku Xwedê Teala dibê bare şer bikin. Erd erda Xweda ye. Dibê ku li ser erda Xwedê gotina Xwedê, qanûna Xwedê bibê hakim. Çima wextê ku tu jî însanekî wekî min î, wexta ku ez qanûna te qebûl nekim. Ez neyartiyê bi te û dewleta te re bikim, çima tu min ceza dikî, tu min teror îlan dikî, tu min cezayên herî giran didê min? Terorê mezin ew e ku însan li ser erda Xuda neyartiyê bi Xudê re bikin û qanûn û nîzam û şerîeta Xudê qebûl nekin, terorê mezin ev in, Xwedê Teala dibê bi wa teroran re şer bikin. Belê. Seyda 56 dewletê mislimanan hene. Gelo kîjan em bikarin xwe bi wê bigirin? Mesela ev ya xelet e. Got bê 56 dewletê mislimanan hene new new lê. Ti dewletê mislimanan nîne. Milet bi nav em misliman in. Dewlet heta bibê dibê ev dewleta hinê dewleteke misliman e ya şertê wê çi ye dibê ku yonetima wê, anayasa wê he Quran bê, şerîet bê. Gava anayasa wê, yonetima wê, sîstema wê ku şerîet bê hingî tê bê ev dewleta îslamî ye. Ê ka ev 56 dewletê ku hûn dibêjin anayasa kîjan ê Quran e? Ya yê kê jî ne Quran e? Hemû layîqliq in, hemû jî demokrasî ne. Qanûnê Ewropayê anîne nav xwe, îmze kirine û bi wan qanûna me mehkeme dikin û me yonetmîş dikin. Hakimiyetê ji Xwedê disêne hakimiyetê didine milet. Komûnîzm in, sosyalîzm in, layîqliq in û demokrasî. Ev ne dewletê îslamê ne. Îro ha niha dibê sevgilîler gunî. Wekî ku dewleta Îslamê bana ev roja sevgîliler gunî çê nedibû. Dewletê musade nedikir ji vê îşî re. Dewlet gire girê televîzyona û mezinê dewletê vê mal îro vê qutlamîş dikin, vê sevgîliler gunî qutlîos. Musade dikin ku însan zilam û pîrek vê rojê de zinayê pêş ve bibin. Ti dewleta Îslamê divê sedsal, yılbaşî. Yılbaşî gere di nav Amerîka û dewletê kafiran de hatiba neşixulandin. Tu dimêzênê hê dehê dibê ne ji yılbaşî re em bêhtir em reht in em haziriya wê dikin. Tu çê sikaka û bajara û mala televizyona tu dibekê tu nizanî ne welatê îslamê ne welatê kafira ye. Ti eleqa me û îslamê peve nîne. Tu li qiyafetê me dimêzênê pîrekê me. Ferqa qiyafetê me û yê Ewropayê jê nîne. Ji xwe dewletê Ewropayê qiyafet hazir dikin. Û dişêne nav me em wa cira xwe dikin. Ev ne dewleta îslamê. Heta ku dewlet bibe dewleta îslamê divê ku şerîet, yonetim, anayasa Quran be. Ê ana yek dewlet jî îslamî nîne hemû demokrasî ne û hemî layîqliq in hemû qanûnê beşerî ne. Belê. Dibê wana Îran dewleta îslamê dewleta şerîetê ya dibê Siûdî Erebîstan şerîeta virr a. Îran ji binî ne dewleta îslamê ye. Siûdî ji xwe ji binî ji binî ne dewleta îslamê ye. Ev dewletê misliman e hemû weka qiralikekê, weke walîlikek. Lê çilo her dewletekê te dît çend heb bajarê wê hene, her bajarekî walîkek, qaymeqamekî wê heye. Ew walî erê bes waliyê vî bajarî me, qaymeqamê vî bajarî me. Lê ev qawaliyê hemû ne girêdayiyê bi serekê dewletê ve ne. Belê serekê dewletê gava bixwazê nikarê wî walî ji wezîfê bavêjê. Belê ev dewletê rojhilata navî got dê Orta Doxî vê dewletê misliman e. Hemû her dewletek weke walîlîka Amerîka û Îsraîlê ye. Hemû binê NATOyê û Birleşmiş Milletler de ne. Gava NATO emir bikê Nikarin ji binê emrê wê derkevin. Heke bi ra dewletê bi serê xwe ne ne weke walîlîkan e, de bila deriyê xwe li NATOyê bigirin, eskerê xwe ji nava NATOyê bikişênin. Ji roja ku NATO ava bûye heta îro eskerê muslimana diçê xizmetê ji Amerîka û Îsraîlê dikê. Her carê wê Amerîka bi rê xwe bide dewletekê, wê wê dewletê îşxal bike, êdî bi tena xwe naçê, wê bakê wa dewletê NATOyê bê werin, hûn mecbûr in alî min bin. Ev 18 sal in, 20 sal in ku Amerîka ketiya Afganistanê de, ji hingî ve dewletê NATOyê bê kî hene ê misliman e hemû eskerê wan a li wê dirê bi Amerîka re nobetê digirin. Xizmetê ji Amerîka re dikin. Ê ka êdî dewleteke bi serê xwe? Ne dewleta bi serê xwe ye. Erê. Bêjin Seyda. Belê kem. Însanekî ku bixwaze xwe bikuje Seyda derheqê de de çi dibêje? Vêga qetil heram e. Heskê yekî bikujê heskê xwe bikujê. Întîhar. Qetil qetil e. Heskê nefsa xwe bikujê heskê yekî dî bikujê. Ew rihê ku Xwedê daya ew rih bê izna Xwedê wextê ku were standin tu ji yekî bistênê gunehekî mezin e. Yanî tu çima tu xwe dikujê? Yanî sebebekî got xwe bikuje xwe teala gotiye gava ev tişt qewimî xwe bikuje na. Wala derdê min zaf in ez ê xwe bikujim. Çima filan tişt çênebû ez ê xwe bikujim. Tu ji ber vê yanî wala derdê min zaf in, ji ber vê nexweşiyê, ji ber va deyna, ji ber va filan ez ê herim xwe bikujim. Wextê ku tu çizgiya îslamê de mane ji xwe ev derd û kul bi ser te de nehatin. Û wextê got bê ez ê heta ez xwe ji wê nexweşiyê, ji wa kul û derda xilas bikim, ê tu dikeve êdî derdê mezin de. Temam te xwe ji kêmaiya ji wî kul û derdê dinyayê te xwe xilas kir. Êdî tê herê cehenemê ji bo wê qetilê. Kêr nayê qetil haram e, gunehekî mezin e. Seyda dibê milat bûye do hindek dibê dibê misilmanê kevne Belê kerem kin. Dibê misilmanê kevne cennetê de cehnemê de û derkevin û hinek dibêje yê ku kete cehnemê de careke dî ji nikarin jê derkevin ma te derheqê de çi dibêjî? Vêga heçîka kafir in, kafir kî ne? Ew ê ku îmana wa bi şerîeta Xwedê, bi qanûna Xwedê, bi kîtaba Xwedê, pêxemberê Xweda nîne, baweriya wa bi qiyametê nîne. Yanî dînê îslamê ji xwe re dîn qebûl nekirine ew kafir in. Ewana ebedul ebed heta hetayê wê di cehnemê de bin. Derketî ji wa re nîne. Lê Muslimanê goyî gunhê wa hebin, ehlê îmanê ne, baweriya wa bi Xuda heya, şirk yanî gunhê mezin, şirka mezin go nekirina. Yanî gunhê mezin go şirk e, zulma mezin go şirk e, piştî ku ew nekiribin. Ha êdî dibe go ev gunhê dinê canan mêja wî lê çûbê, roja wî lê çûbê, eraq vexwar bê, qumarê lêyiştibê, ev gunhê wilo. Îdî însanekî tevlî va guneha, yekî misliman tevlî va guneha çû huzûra Xwedê Teala, gelo halê wî yê çilo bê? Xwedê Teala bi keyfa xwe ye. Ya wê Xwedê Teala wî efû bike, ey ebdê min! Wela te tobe jî nekiriya, lê ji bo ku te îman û bawerî bi min aniye ez ê te efû bikim te me cenetê. Ya jî wê Xwedê Teala wî bike cehnemê de, bê îdî Xwedê Teala çiqasî ceza jê re xwestî cezayê wî bidê de û taliya talî dîsa wê derkeve û herê cenetê. Wî di ku kete cenetê de ebedulebed îdî wê cenetê de bin. Seyda dibê min û mêrê xwe hevdû berdaya. Bêjin Seyda. Her herê bêje hemû bêje. Mukaddel wê bêje. Dibê min û mêrê xwe li hevdû berdaya Seyda mêrik dixwaze ku bi min re lev were lê ez naxwazim. Û bes bes tu xwarek kir li min û zarokê min ez ma ez nema dixwazim. Min ew te fêm nekir Seyda. Bes tu xer kir. Heya gelekî bes tu xer kir Seyda. Ha ez stûyê xwe xwar kir. Erê Seyda tiştekî wilo heye. Erê dibê li min û zarokê min ez nema divegerim Seyda. Ez nema dixwazim. Ma tu vêga me wextê ku zilamek jina xwe bi sê neqla yanî sê cara jina xwe berdabê. Vêga her zilamekî sê neqil heqê wî û berdanê heye. Sê car. Ne go mana her cara yanî her siya bi hev re bê min tu berdayî bi sê telaq e. Mana wê ne ev e. Dîsa bi yek tê hesêbê. Neqlekê jina xwe berda. Carekê di meclisekê de jina xwe berda. Go min jina xwe berda. A te diberdim. Ew jin jî hate berdan. Heta ku ev pîrek sê cara bikeve heyza de û paqij bibe, Muhlet ji vî zilamî re heye. Ev zilam kengî ku bê el te vegera, min tu dîsa bi jinîtî li xwe vegeran, ez te divegerênim bi jinatî cem xwe, ha vê gotinê lê bêjê, dîsa bû jina wî ne hewceyî nîkaheke nû ye. Hewceyî nîkaheke nû jî nake. Lê ku ew sê heyzê pîrekê derbas bûbin û hê jî zilam negotibê ez te li xwe divegerênim. Sê heyv in yanî miqdar Ev sê heyz yan nêzdî sê heyva filan dike. Derbas bû û dîsa zilam heqê wî poşmaniyê heye. Ew ê hingî bi nîkaheke nû jina xwe wê li xwe vegerîne. Divê ku nîkaheke nû bike dîsa bû jina wî. Ev bû neqlek. Neqlekê jina xwe berda. Heqekî wî çû made heqê wî. Rabû piştî wê neqlê re dîsa ku ez ê jina xwe berdim. Jina xwe berda. Neqla dua jî jina xwe berda. Ew ê mêzên hê got pîrek sê care neketiye heyza de. Di vî mudetê sê heyza û got sê care bikeve heyza tahir bibe. Heke lê vegera ji xwe vegera got bê elte vegera etel li jinîtî divegerênim. Ete divegerênim. Elte vegera ha min tu vegerandî bi jinatî cem xwe. Dîsa bû jina wî ne hewcê nîkaheke nû a. Lê got ew sê hey derbas bûn yanî sê heyz, sê paqijî ser pîrekê re borî êdî dibê got nîkaheke nû bê. Neqla siya jî got bû dido çû ma heqekî wî. Got vî zilamî neqla siya jî got min jina xwe berda wî jî hewlê tê merê. Ev zilam nema karê bûye jinê li bizewicê. Çê nabê? Ha kengî çê dibê? Heger ev pîrek xwest peyra bi riza xwe got ez ê her mêrekî bikim. Ma qey pîreka ku werê berdan îdî dibê ku îdî hew mêra bikê. Na, keyfa wê xwest herê mêrekî dî bikê bila bikê. Vê pîrekê xwest ku herê mêrekî bikê temam çû mêrek kir. Û li cem wî mêrê jî bisekinê. Ew mêrê jî têkiliya cinsî eleqan cinsî gere pê re bikê. Û li cemê ma û peyre wî mêrikî jî heger mir heger berda ferq nake. Û dîsa sê heyzê wê xilas bûn ku îdî bixwaze li mêrê xwe yê ewil vegerê karê vegerê. Heta neçê mêrekî dî nekiribê nema karê li mêrê xwe ya ewil vegerê. Ew mêr jî divê ku wê berde yan bimire. Lê ne ku mana weke di nav miletê me de meşhûr e bê Qazî Dehş ha bi heram a. Qazî Dehş çi ya? Milet halo fêm dike. Yanî weke bazarekê şertekê dikin. Bê filan kes evî zilamê ha pîreka xwe berdaya, êdî poşman we dixwaze dîsa li jina xwe vegerê. Êdî heta lê vegerê divê ku li yekî dî mehr bibe. Ka em ê li te mehr kin? Bila miqdarekî li cem te mêne hînî wî berda. Ew gobê temam ez ê qebûl bikim. Ew jî vê bazarê qewm kê. Xwe Teala Pêxember aleyhî selatu weselam bê laneta Xwedê li her du terefa ye. Ew hingî heram e. Ew kêr nayê. Yanî ev dibe ku ne di bazar û şer de be. Pîrek serê xwe heke çû mêrek kir ew nabê mêra neke. Wê mêrekî bike. Heke peyre wî mêrî jî Berda yan mir, wî dî sê heyzedî jî ser heyza wê re sê heyzedî jî borandin, wî dî got bixwaze mêrê xwe yê ewil vegerê karê vegerê. Ha. Êdî ê niha çilo dikin? Hema îro hevdu diberdin, di eynî saetê de diçin îdî yekî dî dizewicin. Kêr nayê heram e ya zina ye. Heta sê heyza ne bûrênê nikarê herê mêrekî dî bikê. Yan mêrê wê miribê, ji pîreka ku mêrê wê miribê ji xwe ya wê çar heyv û deh roja wê bimênê. Çar heyv û deh roja heta nemênê nikarê herê mêrekî xwe dî bikê. Sida pîrekek pîrekayekî biweldê bêje ez va zaroka şîr nadim, bêje zilamê xwe ez we zaroka şîr nadim, nad nadim mecbûr e bavê wa wî şîrî bikirê, heqê pîrekê heye. Na. Vêga ku pîreke neberdayî bê, divê ku zaroka xwe şîr bidê. Lê wextê ku jina xwe berda bê û zarokeke a bi hemle bû jina xwe berda ya a zaroka wê bi şîr e û jina xwe berda êdî hingê ev pîrek karê bi heq şîr bidê. Bê ez ê zaroka te ji te re şîr dim lê ez heqê xwe dixwazim. Yan ha bi vî hawayî karê lê wekî dî bi vî şikilekî dî nikarê. Ya ew ê şîr bidê wê heqê wê bidê de ya na wê pîrekeke dî bi heq wê bigirê wê heqê wê pîreka xwerî bidê bê bê zaroka min ji min re. Sêde ku na birdayî bin. Na divê ku zaroka xwe şîr bidê. Yanî heqê pîrekê nîne ku bêjin awa zaroyê te şîr nado na? Gelê temaşevana daxwaziya me ji we hêvî hêviya me ji we ew e vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin hûn jî ji hevalê xwe re bişênin bila xêra we bê. Seyda dibê ku beddua bike û bedduayî qebûl bibin ma hûn jê re bêjin bê çi Seyda. Nifra. Vêga Yekî got bêdaîya bike û deayê wî qebûl bibin. Wextê got bêdaî kir û deayê wî qebûl bû naxwe heqlî ye heta got deayê wî qebûl dibin. Got neyê heqlî be deayê wî qebûl nebin. Ana bêdaî ava însanekî got ti zulm û neheqî te nekiribê. Ti heqê te stû de nîna û hema heta êvarê bêdaîya lê bike. Ti zirarê nagihê wî. Ji xwe ew bêde'iyê te wê li te vegere. Lê wextê ku heq kiribê, bêbextî li te kiribê, zulm li te kiribê, heqê te xwaribê, dilê te hiştibê, êdî hingî tu bêde'iya lê kî tu bê ya Rebî heqê min jê re nehêla, ya Rebî tu bela xwe bidiyê da, ji xwe îdî ew dea meqbûl in, ew deayê wî yê were qebûl kirin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam bê xwe bê xwe muhafaza bikin ji bêde'iyê mezlûmî. Yanî mezlûm ê ku te neheqî lê kiriya. Wexta ku dua bike yanî bêdaiya li te bike duayê wî meqbûl in. Di navbera wî û Xwedê de perde nîne. Kî bê bila bibe tu zulm te lê kir gava bê ya Rebî heqê min jê re nehêla Xwe Teala duayê wî qebûl dike heqê te jê re nahêlî. Êdî divê ku ew Ha êdî bê wana bêdaî bike ya wexta ku te ti zulm û neheqî lê nekir ama heta êvarê bila bêdaiya te bike ew bêdaî wê li wî vegere. Wê li wî qul bin. Ti zirarê nadê te yanî. Divê li gorî îslamê wehşet şeş milyar însan a, heyr xeyrî musliman herin cehenemê, musliman jî herin cennetê 72 horî yê bigirin sîna. 72 hindik in, tu çima te heqê me dixwî, heqê muslimanan dixwî? Ya wana cennet ya kê ya? Cennet ji wê ku lûna parqa dewletekê ya. Dewletê lûna parq li wê dê çê kiriya. Dewletê lûna parqe, parqek li wê dê çê kiriya. Heywanat bahçesî, parqe yî û parqê wilo mezin û xweş. Û ay jî çend heb musliman ketine ber deriyê parqê de dibê ena hênim hûn bikevnê de. Tu karê bêje bê yaw ma ev der parqa te û bavê te ya. Ez jî ez ê kimê de. Ji wê ku cenet devereke wilo ye, yaw cenet a kê ya? A Rebbê alemê ya. Yaw ew Xwedayê ku tu neyartiya wî dikê. Tu îmanê baweriyê pê nayênê. Tu pêxemberê wî qebûl nakê. Tu şerîeta wî, kîtaba wî tu qebûl nakê û tu dê dekayî da zê yekeme ceneta te da. Yaw ji xwe heqê te nîna. Ew Rebbê alemê dibê ez va kafira nabe cenetê. Ma ne min gotiya Xwe teala nekiriye destê min de tu kê bixwazî wî bibe cenetê kê nexwaze wî nebe cenetê. Rebbê alemê dibê ku îmanê bi min bêne û emelê salih bike ez ê wan bikime cenetê de ebedî û yê ku îmanê newêne neyartiya min bike kîtaba min qebûl neke şerîeta min qebûl neke ew ji xwe re şerîet û qanûnekê derxê bê ez ê bikime cehnemê de. Ê erê îdî yanî çi li vir de heye? Mana ku dewletek, dewletek bêje bê ez ê filan kesê henê kime memûrê xwe û te nakime memûrê xwe, dikarî çi ji wê dewletê bikî? Şertê wî mewcûd in yan şert ne mewcûd bê hema şertê memûrtiyê te de nîn îja ez ê te kime memûrê xwe. Ez ê madalyekê, odulekê, qedrokê dime te û nadime te. Dikarî bê çi? Tu nikarî bi wê dewletê. Ya wextê ku şertê memûrtiyê te de nîn û dikarî ji wê dewletê re bêjî çima tu min nakê memûrê xwe? Ya dewleteke ew jî însanekî weke te ya wextê ku şertê memûrtiyê te de nebin tu nikarî ji wê dewletê re bêjî çima tu min nakê qedroyê de tu min nakê memûrê xwe. Lê Rebbê alemê te îman pê naniye, tu wî înkar dikî, tu wî qebûl nakî, tu neyartiyê pê re dikî, tu henekê xwe pê dikî, tu dibê cennet nîne û tu dibê dekayê bila min bigim kê cennetê de. Yaw cenneteke ku tu bawer nakî tu çima daxwaziya wê cennetê dikî? Tu dibê nîne û tu dibê deka naxwe hûn tenê hûn ê çine cennetê. Yarê em tenê em ê çine cennetê. Xwe Teala me bigerêne ji wê ku wextê ku em ser îmanê înşallah herin em ê cennetê de bin. Û di cennetê de ne heftê hûrî tenê ne. Bi hezara bi milyona hûrî ne. Çima hûn dibê heftê? Her îdî li gorî emelê salih bê çiqa xêrî wî zêde bin, îdî wê Xwe Teala îdî bê hed û hîsab bê hûriya bidî de. Erê çi di vir de heye yanî? Yanî dixwazê qebûl ke dixwazê qebûl neke yanî ev a. Tê hesabê te nayê hesabê te ev a. Were tu jî îmanê bêrin de qena Xwe Teala bidê te jî. Senden de bir kadın çocuğu olmasın diye kendini kapatıyorsa caiz midir o? Vêga Pêxember aleyhi salatu weselam dibê bizewicin û zêde bibin. Ez bi zêdebûna we roja qiyamet ez îftîxar dikim. Gaya zewacê çi ye? Ji bo zêdebûna ummeta Pêxember aleyhi selatu weselam. Gaya zewacê yek jê ev e yanî meqsed û gayê wê zehf in. Go zêdebûna neslê ummetê çêbibe. Naxwe ti mazeretek go nebin yanî pîrek na nexweş bê, ti nexweşiyê wê nebin bila zarokê xwe nedê sekinandin. Bila zarok berdewam be heta xwe teala bê bes heta xwedê wî hew çêkê. Heta xwedê çêbikê bila hew. Bila kes nebê wana ji ber feqîriyê mesrefa wa heya nikarim wa xwedî bikim. Xwe teala dibêjê wela teqtulu ewladekum min xeşyetî înfaq. Îmla, ji tirsa feqîriyê zarê xwe nekujin. Em riziq didine wan jî û didine we jî. Ji xwe çiqa zar û hebin bêtir rizqê wê malê, bereketa wê malê zêdetir dibe. Ne tu rizqê wa zaroka didê wa, ne tu wa zaroka xweyî dikî. Xwe Teala wa jî xweyî dikî û te jî xweyî dikî. Ji xwe bi xêra wa zaroka tu jî gezek nan didixwî. A lê wexta ku ew pîreka nexweş be, Nexweşîne wê hebê karê nehêlê çêbî. Yan jî zarokê wê ser hev ser hev in. Hê ev zarok jî şîr qut nebûa bê wela ka zê navberekê salekê du sala navberê bidin heta ku ev zarok bi firê bikeve. Navberekê dikarê bidî da lê bi timametî got bê îda zarok sê çar zarokê me çêbûn îdî bes a. Em ê herin îdî bi diçine hukmê îlaca heger bi sinetine dinê ya me yan malzarokê jê dikin bi timametî yan bi hawayekî dî deriyê malzarokê digirin bi hawakî çê dikin ev ya bi kêr nayê. Û ji xwe Gelek nexweşî jî ji vêya çêdibin. Zehfê va pîrekê ku êdî çûne du zarok sê zarokê wa çêbûn êdî çûne textor yan malzaroka xwe jê kirine yan bi hawayekî rêya ber malzarokê girtine gotine bila zarokê me çê nebin êdî peyra di pêş de gelek nexweşî va pîreka peyde bûne. Yanî textor dibêje dibê ev nexweşî ji bo yê ku te zarok çê nekirine. Ji ber vê ye. Pîrek çiqa zaroka çê bike bêhtir laşê wê, hinavê wê, ew hêkê wê, ew malzaroka wê bêhtir nû dibe. Çiqa ew malzarok. Nexebitê û neşixulê wilo mênê wilo bêtir nexweşî tê de çêdibin. Erê. Bila berdewam be. Ummeta Pêxember aleyhissalatu vesselam bila zêde be. Di Qur'anê de çend wext li me jî derbas dibin Seyda? Di Qur'anê de pênc nimêj, pênc wext derbas dibin. Ana ayetê wan nayêne bîra min bê ku dirêna. Ez derxim niha nayê bîra min lê pênc wext in. Yanî piştî ev Quran ji kê re hatiye ji pêxember re aleyhîselatu weselam hatiye. Xwedê Teala ev Quran ji pêxember re şandiye ê ku Quranê baştir û xweşiktir fêm bike û tetbîq bike û uygulame bike kî ye pêxemberê me ye. Bê pêxember aleyhîselatu weselam pênc wext kiribin naxwe mana ku Quran jî pênc wexta dibêje. Ev ev her tiştî ku dê di Quranê de bila eşkere eşkere binivîsênê wilo nîna. Wê gelek tişt seqet mênin. Evê dibê şiya dêrojî sê sinid heyî dê nekî xelet bimî. Ina pênc wextên me jî ana ayetê wî niha ne bîra min in. Eger heval me ma ku zanibin derxin ji me re li wê dê binivîsênin ayeta çenda û sûretê çenda ji me re bêjin bila xêra wa bi vir kênek heval me ma mala li me guhdarî dikin ku ew karin bi xêra xwe wa ayeta derxin ji me re bêjin baş e. Erê pênc wext in. Ana di Quranê de gelek tişta dibêjê lê berferehiya wê nabêjê. Ê ava tişta êdî kê ji me re gotina Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye. Ê di nabêjê di Quranê de nabêjê mêja nîvro çar rikatin a mexribê sê rikatin wê jî nabêjê. Ê tu çi zanî ku naxwe mêja mexribê em ê siya kin ya nîvro çara ya esrê çara. Ê ew tişt ku dê fêm dikê ji hedîsa Pêxember em fêm dikin. Xwe Teala di Quranê de dibê zekatê bidin. Û xilas. Navê zikata çi heye çi nîna. Ya filan tişt çilo ya bêvan tiştî çawa zikatê nabêjê. Ji çenda tê çenda bidê nabêjê. Hema dibê zikatê bidin û zikatê bidin heşt sinifa. Tê bidê kê wê jî dibêjê lê zikat li çi dikevê û li çi nakevê. Malê heywanê ku zikat li wa dikevê, fêkî û taamê ku zikat li wa dikevin yê ku li wa nakevin Quran wê nabêjê. Ya kurd e dibêjê ya hedîsa Pêxember aleyhi selatu weselam dibêjê. Dibe Seyda ez nikarim li mêj bikim. Hema wilo gotiye Seyda. Tamam. Ev insan dibe ez nikarim li mêj bikim. Ev insanê got dibe ez nikarim li mêj bikim. Tamam nikarî. Hesibeka me'mûrekî dewletê ya. Evê got bêje bila me'mûr bê. Dewletê ji te re gotiye got rojê pênc wextê xwe neke em ê te ji qedro bavêjin. Ka îdî tê karibî an tê nikaribî. Ev ya tu şofêr î, hez bika otobêza te, dolmîşa te heya tu tîcareta xwe pê dikê, tu xelkê dibê û tênê û tu nanê xwe wilo qezenc dikê. Xwe Teala sîstemeke wilo danî ku heta tu pênc wextê xwe nekê ereba te naşixulî. Yan dewletê got, dewletê ji te re got ku heta ku ez vê xetê te tê bihêlim ku tu tê de yolcîya bibê û bênê, heta tu pênc wextê xwe nekê ez ê ereba te ruxseta wê nadime te ez ê betal bikim. Tê pênc wextê xwe bikê yan tu nakî? Tê karibê yan tu nikarî tê bikî. Yani eva ku bê nikarin hemû fir e. Û îdî em karin îdî bi hezara îdî mîsal û örnekê wilo bidin. Yani wexta ku emrekî dunyewî li ser te hebe ka bi me tê kê yan tê nakê. Ji vê rehettir ji mêjê rehettir tiştek nîne. Lê belê wele giran e. Li ser munafiqan giran e. Wexta ku tu zanibê îman û baweriya te xurt bê ku Rabbê alemê emr û ferman kiriya. Baweriya te ku wê emr û fermana Xuda hebe wê zaf hesanî bê ji te re. Îmana xwe ew ê ku dikin çawa dikin? Ew ê ku dikin jî weke te ne. Ew ê ku dikin ne çar lingê wa hene ê te du ling in got bê wala ez nikarim. Ê wa ne çar destê wa hene ê te du dest in. Ê wa ne çar çavê wa hene ê te du çav in. Ê wa ê ku li mêj dikin bi qeweta xwe ve bi filanê xwe ve ne ku ji te zêdetir in ew karin yê tu bê wala nikarim tu jî weke wa yî. Ew ê ku dikin jî wa û tu hûn weke hev in bê ew çilo karin tu jî karê bikî. Erê. Dibe ya ku wasiyeta bavê xwe neyêne cih çawa çi dibe Seyda? Vêga wasiyet bi vî hawayî ya. Her wasiyet ne mecbûr e tu bêne cih. Mesela bavê geleka dibe ku ez mirim min bine filan deverê. Tu ne mecbûr î vê wasiyetê bêne cih. Yanî ev wasiyet tu bêne cih neyêne cih tiştek tê de nîne. Û ji xwe ya baş ew e miho wî neqil neke jî. Exleb ev wasiyet. Ev wasiyet vî şiklî ji sê be wextê ku însanek ber mirinê bê ji sê behra behrekê karê malê xwe bike sedeqa. Bê wela bidine filan kes bê van kes bikine xêr ji min re. Behra yanî heqê wî ji siya yek tê de heye lê ji siya ya yekê zêdetir ew ê di bi heqê wî tê de nîne. Tu ne mecbûrî wayê dî bêne cih. Ew ê di dimêne ser rizaya warisa. Heger waris qebûl bikin wê em ê pêkin pêk riza wan nebê em pêk nayên. Lewre ew ê dî malê warisa ye. Belê her wasiyet tu ne mecbûrî bênî cih. Sûreyê Eshab ayeta sû hefta mana wê çi Seyda? Manayê Sûreyê Ehzab sû heft. Ayeta sû hefta. Ha. Su şeş. Su heft. Su heft. Tamam. Rabbê alem baş e vî hevalî bê kî ya Salih Filîz Can Seyda. Ha baş e. Bi xêra wilo meseleke zaf muhîm anî bîra ma Xwedê Teala xêra wê qebûl bike heke ji niyeta qencî be ji niyeta qencî be pirsî bê û ehlê îmanê bê Xwedê Teala xêra wê qebûl bike û heger bi niyeta din bê îdî ew niyeta xwe îdî ji Xwedê re. A di vir de Xwedê Teala di vir de behsa çi dike? Behsa Zeyd kolê pêxember aleyhî selatû weselam dike. Ev Zeyd hê beriya pêxembertî got ji Muhammed re aleyhî selatû weselam were kolê Xetîcayê bû. Hê Xetîce û pêxember bi hev du re nezewicîne. Piştî ku pêxember aleyhî selatû weselam û Xetîce bi hev re dizewicin Xetîce vî kolê xwe hibeyî pêxember dike aleyhî selatû weselam. Pêxember jî aleyhî selatû weselam wî pey re azad dike. Yanî wî ji koletiyê azad dike. Û her tim bi pêxember re bû. Pêxember zaf xwedîtî lê kir. Heta wilo ji bo ku li ba pêxember mezin bû, mezin bû, mezin bû, êdî meşhûr bû got kurê Muhammed. Wilo di nav ehlê Mekkeyê de, bajarê Mekkeyê de, di nav milet de jê re gotin kurê Muhammed. Yanî ew adet bû wî wextî got yek yekî xwedî bike, yek zarokekî ji xwe re xwedî bike welew ne zaroka wî jî bê, li balê mezin bû, mezin bû, qencî lê kir û mezin bû, jê re dibêjin kurê wî, lê ne kurê wî ye. Adetekî wilo di nav cehaletê de beriya Îslamê di nav dewra cehaletê de hebû. Piştî ku Îslam hat jî hê ev adet berdewam bû. Hê Xwedê Teala Îslamê ev adet yasaq nekiribû. Yekî ku yekî xweyî kiribana digot kurê filan kes. Aha. Malum e tiştê Îslamê hemû bi yek carê heram nebûn. Mesela îçkî di Îslamê de heram a. Ne ku hema ayeta ewil çilo ji pêxember re bû pê bû pêxember hema ku îçkî heram a. Îçkî piştî Îslamê bi 13 14 salan ji nû heram bû. Piştî Îslam hat di dewra Medînê de êdî ji nû îçkî heram bû yasax bû. Heta hingî eshabiyat vexwar. Emr û fermanê Îslamê, qanûnê Îslamê, şerîat helalî û heramî û yasaqê wê hindo hindo hatin. Ev mesela, ev adeta dewra cehaletê Got yekî yek xweyî kirbana wî di jê re digotin kurê wî û digot ev kurê min a, ji xwe re kurîtî qebûl kiriye lê ne kurê wî ya, ne ji wî ya, ne ji ava wî ya, ne ji tovê wî ya. Lê xwedî kiriye dîsa digot kurê wî. Wilo dihesêb dikirin. Wexta ku Îslam hat ne got vê vê gotinê nebêjin. Lê pey re îdî Xwedê Teala ev rakir. Got ê got ne kurê we yî heqîqî bê, ne ji tovê we bê, ne ji ava wî zilamî bê, bila jê re nebe kurê min. Nebe wala kurê filan kes a. Peyra ev Zeyd yanî got kolê Pêxember bû aleyhî selatu weselam û di nav miletê Mekkeyê de meşhûr bû got kurê Muhammed. Muhammed wî kurîtî ji xwe re xwedî kiribû, li balê mezin bûbû kurîtî. Ne kur bû lê kurîtî. Ev Zeyd bi keçmetka Pêxember re zewicî, bi Zeynebê re. Pêxember aleyhîsselatu weselam keçmetka xwe dayê de pê re zewicî. Piştre Zeyd û jina xwe li hev nekirin. Hevdu berdan. Hevdu berdan. Pêxember aleyhîsselatu weselam bi Zeynebê re zewicî. Pêxember aleyhîsselatu weselam bi Zeynebê re zewicî. Xwedê Teala Zeyneb lê nîkah kir, lê zewicand. Di nav di nav Ereba de zehf wilo xerîb hat, got Muhammed bi keça kurê xwe re zewicî, yanî bi jina kurê xwe re, yanî bi bûka xwe re zewiciye, zehf ji wan re xerîb hat. Got bi jina kurê kurê xwe re yanî bi bûka xwe re zewicî. Îdî Xwedê Teala bi vê ayetê got nîş got şiyan xwest got vî adetê cehaletî rake ji nava mislimana û ji mislimana re got got îdî ji vir û pê de divê got hûn bi vî tiştî û di nav we de yasax bibe. Êdî va qismek însana ê ateîst ê kafir got dixwazin Kêmayiyekê ji Îslamê re çêbikin bê Muhammed bi bûka xwe re zewiciya. Hey bêbext in o. Hey ehmeqno! Muhammed çawa bûka xwe re zewiciye? Bûk çi ya? Go go kurê min hobê. Go jina kurê min hobê. Ya ma Zeyd ne kurê wî ya. Zarwê pêxember sê kurik bûn. Abdullah, Îbrahîm, Qasim. Zeyd ne kurê wî ya. Çi qa di nav adetê wî welatî de li li wê Erebîstanê digotin kur jî. Yaw ne kur e xwe teala got hûn wê kur qebûl dikin ez kur qebûl nakim. Hûn li cem xwe hûn dibê kur a. Te xwedî kiriye li ba te mezin got dibê kurê min. Xelk jî ji te re wilo dibêjin ya kurê te ye ya hûn dibêjin kur. Ez nabêjim kur. Kî wê bê ev kurê wî ya ev ne kurê wî ya ev keça wî ya bavê wî ya ev jina wî ya bûka wî ya ne ya bûka. Wê Xwedê Teala vê emir bike. Got Xwedê Teala wî kur qebûl nekiribê. Em nikarin wî kur qebûl bikin. Xwedê Teala wî kur qebûl nekiriya. Ev ne kurê wî ya. Ê wextê ku ne kurê wî bê, ê naxwe jina wî jî nebû bûka wî. Kanê pê re bizewicê. Ha welo bila jina wî, welo bila kurê wî jî bê, welo bila bûka wî jî bê. Eva ku zewicandina bi bûkê re wilo tiştekî heram a, înê xweş a, tu ji ku dê elimî ya? Ma ne îslamê dibêje bûka xwe re nezewicin. Eva ku tu dibê çima bi bûka xwe nede tu îhtîrazê dikê tu dibê ma çima bi bûka xwe re zewiciya. Ê tu ji ku dê elimî ye ku dibê bi bûka xwe re nezewicê? Ê ji xwe tu ji îslamê elimî ya. Ê di pey re tu rabê tu ji îslamê re tu dibêjê çima naxwe pêxemberê îslamê bûka xwe re zewiciya. Ya wextê ku wilo bê. Ma wextê ku wilo bê dî çilo wê bûka xwe re bizewicê. Yanî pêxemberê îslamê îslamê nayênê cih lê tu tênê cih. Wextê ku bi rastî jî bûk mana pêxemberê îslamê nezewicî. Pêxemberê îslamê pê re nedizewicî. Haydî kam vê ayetê îda mane bikin mesela ev a. Welo bila kurê wî jî bê, welo bila bûka Muhammed jî bê, Pêxember bê aleyhîsselatu weselam. Piştî ku Rebbê alemê helal kir, helal kir. Helalkirin û heramkirin destê kê de ye? Destê Xuda de ye. Xwedê Teala wê gelek tişta helal kê û ne li hesabê hinekan e. Wê gelek tişta heram kê ne li êdî hûn ê bê çi? Hûn kanî çi bikin? Em nikarin ti tiştî bikin. Ve iz teqûlu ya Muhammed wexta ku te digot lillezî ji wî şexsê ku en'amallahu aleyhî ku Xwedê Teala nîmet û qenciya xwe lê kiribû yanî Îslam kire nesîbê wî behsa Zeyd dike. Tu ji wî kesî re dibêjî wî Zeyda ku Xwedê Teala nîmeta xwe lê kir yanî Îslam kiriye nesîbê wî ev Zeyd peyre misilman bû. Wa en'amte aleyhî û ya Muhammed te jî te qencî lê kir. Te çi qencî lê kiribû? Te wî azad kiribû. Na ev me xeletî ev bir dibû ne kolê Xetîcayê bû. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di dewra cehaletê de beriya pêxembertiyê, berî ku bibe pêxember, Pêxember aleyhîsselatu wesselam ew ji xwe re kirî bû, kolê hineka bû. Pêxember ew ew kirî û wî ji koletiyê azad kir. Berê kolê hineka bû, Pêxember ew kirî, gava kirî wî dî ji koletiyê azad kir. Ji bo azadkirinê kirîbûna jî? A, ji bo azadkirinê wî kirî wî dî ma li cemê. Ava pêxember jî qencî lê kiribû, Xwedê Teala jî qencî lê kiribû. Qenciya Xwedê çi bû? Got Îslam kire nesîbê wî. Qenciya pêxember li serê çi bû? Got wî ji koletiya yekî kirîbû û wî azad kir. Êdî te jî ev Zeyd dixwest got ez ê pîreka xwe berdim. Hate ba te goya Resûlê Xwedê got ez ê got ez û jina xwe lev nakin ez ê jina xwe berdim. Êdî tu jî pêxember jê re got got na got wê neberda. Got emsik aleyke zewceke, jina xwe li cem xwe bide sekinandin, jina xwe neberda. Wetteqîllaha û te jê re digot ji Xwedê bitirse, yanî jina xwe neberda. Lê wetuxfî fî nefsîke mallahu mubdîhî, tişta ku wê Xwedê pey re eşkere bike te nedixwest te diveşart. Yanî Ji xwe Pêxember jî aleyhîsselatu weselam Xwedê Teala pê dabû zanîn, gotibû wê ev Zeyd jina xwe berdê û em ê li te zewicêne. Yanî mezê Xwe Teala jê re gotibû ji xwe. Berê Xwe Teala jê re gotibû ev Zeyd wê jina xwe berdê û em ê li te zewicêne. Ê Pêxember digel ku vê zanê jî wî dî bi dilê Pêxember jî bû. Bi dilê Pêxember jî bû aleyhîsselatu weselam. Pêxember jî eşqa wî Zeynebê re hat. Lê dîsa Pêxember digot jina xwe neberda. Lê nedixwest wî tiştî eşkere bike. Îdî Xwedê Teala got ya Muhammed got te ji Zeyd re digot jina xwe li xwe ba xwe bihêla wê neberda û tişta ku wê Xwedê pey re eşkere bike jî te diveşand. Ve texşen nasa û tu ji lomê însana tirsiyayî. Malûma li urf û adetê wî bajarê Mekkeyê li wî welatê nav Ereba eyb bû ku yek bi jina ê ku bi kurîtî xwedî kiriya welew ne kurî wî jî bê bi kurîtî li ba xwe mezin kiriya eyb bû li cemê yanî li ba wan zehf tiştekî eyb e. Eynî weke ku kurê wî heqîqî bê û bi jina wî de zewicî bê weke ku êdî ji lomê xelkê ditirsiya ya digot Xwe Teala gotiye ez ê li te mehr kim û êdî ez ê pê re zewicim wê xelk vê lomê li min bikin Pêxember aleyhisselatu vesselam yanî hinekî wilo yanî tirs jê re hebû êdî Xwe Teala got ya Muhammed got tu ji lomê însana ditirsê ditirsî Wallahu eheqqu en texşahu Xuda layiqtir e got tu ji wî bitirsî. Yanî ji lomê xelkê netirsa. Erê di nav wî welatî de zaf ecêb tê go yek bi jina wî kesî re bizewicê go bi kurîtî li ba xwe mezin kiriye û xwedî kiriye. Yanî Zeyd erê ne kurê te jî ya lê wilo bi kurîtî meşhûr e. Te wî xwedî kiriya û bi kurîtî li ba te mezin bûya û xelk wilo ji te re dibêjin dibê kurê Muhemed. Êdî wexta ku tu bi jina wî re bizewicê, malûm e li wî welatî zaf xerîb tê. Êdî pêxember jî ditirsê, êdî Xwe Teala got ya Muhammed got tu ditirsê. Got netirsa. Got bê Xwedaya heq e ku min hûn jê bitirsê. Yanî mana wê çi ya? Piştî ku Rebbê alemê tiştek helal kir, tiştek emr û ferman kir, êdî wê xelk çi bêjin, wê çawa bêjin, divê ku em ji lomê wan netirsin. Kî çi dibêje bila bêje. Êdî pêxember jî aleyhîsselatu weselam, Wilo tebîî malûm ew jî însanek bû. Tu bikê nekê di dilê wî de ev wilo tirsa vê lewmê hebû. Lê êdî piştî ku Xwe Teala wî şiyar kir ku ku netirsa, heq e ku bêhtir tu ji Xwedê Teala bitirsê. Êdî Xwe Teala êdî Pêxember aleyhîsselatu weselam tevlî hemû lewmê xelkê jî ku wê lewma bike jî Pêxember aleyhîsselatu weselam zewicî. Ma niha di nav welatê me de jî gelek tiştê wilo hene. Ana di nav welatê me de nebû adet ku yek goştê hespa bixwe. Ana goştê hespa îslamê helal kiriya. Lê got ana hespekê bigurênê û tu bixwe digel ku helal e, îslamê helal kiriya eynî weke ku tu çêlekekê tu bigurênê wilo helal e. Ferqa goştê wê û çêlekê û bizina ji nîna. Helal e lê got ana tu bê ezê gurênim wê xelk te behd kêne. Tu bê wala ezê mewlûdekê bidim ji dêla çêlekê bigurênim ezê hespekê gurênim ya û xelkê te dîn û behd kêne. Wê tu dîn û wê te behd kêne. Ê ya helal e min tiştekî guneh nekiriye tiştekî ne heram e. Erê, êdî ev tişta hene jî di nav milet de wî wextî her çi qa wilo ecêb û xerîb jî bû û pêxember jî bi tebîê xwe yî beşerî hinekî wilo jê re tirs jê re çê bû goya û got bi wê xelk bêlo min bikin jî dîsa xwe teala got ji xelkê netirsa. A mana vê çi ya? Kî çi dibêje bila bêje divê ku em ji lomê xelkê netirsin. Pêxember aleyhîsselatu weselam bi jina Zeydê re piştî ku Zeydê jina xwe berda, pêxember pê re zewicî, Xwedê lê meh kir. Ne bavê Zeynebê jî lê meh kir, ne birayê Zeynebê, ne weliyê Zeynebê. Xwedê Teala got, Ey Muhammed me wê li te meh kir, me li te nîkah kir. Felemma qada Zeydun minha wataran, Piştî ku Zeydê, mesela navê ti eshabî di Quranê de nebûriya, navê ti şexsekî yê eshabiya navê wî nebûriya, navê Zeyd bûriya. Xwe Teala navê Zeydê bi ji pêş texlî. Ev jî şerefeke mezin e Zeydê re. Çi zemanê ku Zeydê jina xwe berda jê qut bû, zewwecnakeha ya Muhammed me ew Zeyneb me li te zewicand û êdî mislimanan jî nanê dawetê nan û goşt û ew hazir kirin, bela kirin. Çima me Zeyneb li te zewicand? Likey la yekûne alel mu'minîne haracun Deqene li ser mislimanan bargiranî çênebe fî ezwacî ed'iyaihim di jinê ê goşt xwe re kirine kur. Malûm e li cem misilmanan jî zehf giran dihat ku yekî ku ne kurê wî bû lê bi kurîtî li ba xwe mezin kiriya wî dî pey re bi zina wî bi jina wî re bizewicê ku jina xwe berda wî dî pey re bizewicê li wa giran dihat. Ha êdî dibe ku Xwedê Teala vê serbestiyê bide û pêxember bizzat wî guleme bike. Deqene êdî misliman jî bi rehet rehet karibin vî tiştî bikin. Gava Xwedê negotana û mislimana û pêxember nekiribana wê bi mislimana giran hatibana. Yaw yekî ku ne kurê miho bê. Ne kurê te ya. Lê bela ku te wî xwedî kirî dîsa nabe kurê te û êdî ji jina xwe pay re berdê û êdî û îhtîyac çêbû ku êdî tu bi jina wî re bizewicî. Ava ku êdî tu nekarîbane bizewicî ava bargiranî bû. Lê Xwe Teala ew bargiranî ser bawermenda avêt, ser bawermenda. Ava Pêxember aleyhî selatu weselam ew urf û adetê cehaletê bizzat bi uygulemaya xwe ku Xwe Teala jê re serbest kir rakir. Yanî tiştekî wilo ku ne bi destê pêxember jî bana, dîsa zû zû misilmana cesaret nedikir ku bi pîrekê wa kurê xwe yî wilo sixte re, yanî ne kura lê bi kurîtî ji xwe re xwedî kirina, cesa misilmana zû zû cesaret nedikir. Îdî ku pêxemberê îslamê wilo kir, Ay ji ser misilmana ev bar giranî rabû. Kengî îlla qazaw minhunna wataran wextê ku jina xwe berdan û sê heyz û tuh derbas bûn, wa kane emrullahî mef'ûlan û emrê Xuda wê werê cih. Fermana Xudê jê werê cih. Ha, mezena wexta ku wilo bû misilmana dîsa ji pêxember re yanî wilo xerîb nedîtin yan nekine kêmayî lê belê kafirê hingî dîsa lome kirin weke kafirê niha bê çilo lomê dikin. Îdî Xwe Teala got ma kane alen nebiyyi min harac li ser pêxember tu guneh nîna fîma farazallahu lehu di wî tiştê ku Xwedê jê re helal kirî de ya piştî ku Xwedê jê re helal kiriya. Tu guneh li ser nîne. Îdî ya we çi ya? Ya Xwedê jê re helal kiriye. Ew Rebbê alemê jê re helal kiriye. Ma wê Xwedê ji we pirsê ma ez çi ji pêxemberê xwe re helal bikim çi helal nekim? Ma wê ji min û te pirsê? Na. Sunnetallahî ev qanûna Xwedê ya. Çi helal bike çi haram bike qanûna Xwedê ya. Fillezîne xelew min qeblu yanî va pêxemberê beriyayê jî bê Xwe Teala çi ji wan re helal kiribû, çi yasax kiribû, çi serbest kiribû, ev qanûna Xwedê wilo berdewam a. Ev tişta ku li we xerîb dihat Xwedê Teala ji pêxemberê xwe re helal kir, serbest kir. Û ji xwe di ayeteke dinê de dibê Wema kane Muhammedun aba ehedin min rîcalîkum Muhammed ne bavê kesî ji we ji zilama ye. Yanî Muhammed bavê keça ye, ne bo bavê kura. Yanî wê kêlîka ku ev ayet nazil bû, hingî kurê Muhammed, zarê Muhammed kur ne sax bûn. Zilam ne yanî keç hebûn, zarokê wî sê hebûn kur. Her sê hê bi zarokatî mirin. Wextê ku ev ayet nazil bûyî, Muhammed hingî ne bavê keça bû. Yanî ne bavê kura bû, bavê keça bû. Ya Muhammed ne bavê Zeydê ye. Ê piştî ku ne bavê Zeydê bê û Zeyd ne kurê wî bê, ê jina Zeyd jîna xwe nebû bûka wî, ne bûka xwe re zewiciye. Ha welo bûka xwe re jî zewicî be piştî ku Xwedê helal kiriye êdî hûn karin bê çi? Em nikarin bê tiştek. Û wekî dî ev însanê ku wilo dibêje got bê wala bi bûkê re yaw ku îslamê negotibane bi bûkê re nezewicin. Ê ji xwe li welatê kafira bûk û ne bûk û filan û bêvan ji xwe nîne ba. Kî bi kê re bigihê, kî bi kê re zetim bikê, weke heywana bê nîkah û bê filan ji xwe bi hevdû re zinayê dikin. Ew ji xwe li welatê kafira vê dikin. Ey evê ku mezin e li welatê kafira vê ji xwe ji binî vê îtîrazê nakin. Evanê ku vê îtîrazê kafirê di nav me de, ateîstê di nav me de vê dibêjin bê bûk. Ê dîsa tişt îslamê elimî ye ku bûk bi kêr nayê. Ê îslamê ku îslamê bi xwe gotiye bûkê re bi kêr nayê. Êdî ma îslam wê gotina xwe şikênê. Ê ev ne bûkekî. Weke niha Weke niha cana li deverna îş zilam û pîrek nav hevdû de dişixulin li mektebê li îş û li dikana filan bêvan dibê ema xweha min a dibê birakê min a dibê bi çavê xweha xwe lê dimêzînim dibê xweha min belkî bi zarokatî ve bi hev re mezin dibê xweha min xweha min xweha min xwe hê ew dibê kekê ew dibê bira ew dibê xwe hê An de heyrik û ne xwe bira ya bi min heramî ya bi bênam xweha hebe. Ê pay êdî diçin ber dûre dizewicin, dil dikevine hev û bi hev re dizewicin. Ê ka xweha tê bi çima tu pê re dizewicî? Ev însanê ku wilo ye. Dera ku lê dişixulê mesela. Pîreke ke li wê derê ewil xwe hê, bacim, xwişkê, vir de wê de bi xwe biratî rê li hev bivekin. Salek du sal çê ê yaw ne xwe birayê min. Tu jî zanî ku ne xwe hatê, tu jî zanî ku ne birayê min. Êdî mana ku ana hûn bê xwe bira ê peyr êdî hûn dizewicin. Ê ka xwe hatê çima tu pê re dizewicî ne xwe? Ne yaw çiqa xwe hatê tu bê xwe yê xwe yê xwe yê êdî bû xwe hata. Çiqas bê bira birayê dî bû birayê te? Na nebû birayê te. Tu ji bavekî ye û ji bavekî dî. Tu ji wî welatî ye û ji wî welatî. Yan we ji hev re gotiye em xwe bira ne. Hûn ne xwe birayê hev in. Hûn xwe birayê hev du bane hûn dernediketine hev. Ew eşq, ew hejêkirina bera we de çênedibû. Êdî te bê kurê min e, kurê min e, kurê min e. Te zarokek xwedî kir, te keçikek xwedî kir, te bê keça min e, kurê. Ya ne keça te, tu dibê keça min e. Li ba Xwedê ne keçekî, li ba Xwedê ne kurê te yekî. Ê piştî ku ne kurê te ya, tu kanê gava jina xwe berda, tu kanê pê re bizewicî. Kur kî ya ku ji ava zilam bê. Ê ne ji ava wî ya. Tişta ku ne kur bê tu çima dikê kur? Ma tê Xwedê elmênê dînê Xwedê. Yanî ne kurê wî ya. Yanî kurê wî lê Xwedê nizanî. Yanî Zeyd kurê Muhammed û Xwedê bê ne kurê wî ya. Xwedê nizanî. Yanî tu zanê û Xwedê nizanî. Ha yanî Xwedê nizanî ku kurê wî ya û rabû got me lê mehr kirî. Êdî Zeynebê piştî vê ayetê re her tim forsa xwe li wa hewiyê xwe li wa pîrekê diye pêxember dikir. 12 13 pîrekê pêxember bûn aleyhissalatu vesselam forsa xwe li wa dikir. Digo ê we, digo bavê we, weliyê we wel Muhammed wel pêxember mehr dikir. Ê min nîkaha min ji cem Xwedê dîrek min Xwedê elê mehr dikir. Yanî Xwe Teala got me Zeyneb li te zewicand û xilas. Bê şahid û bê weliyê wê, bê bavê wê, bê filan, Zeyn, Zeyneb piştî vê ayetê re otomatîk men bû jina Pêxember aleyhissalatu vesselam. Ya Xwedê kê zilam ê Xwedê pîrekê Xwedê wa çêkiriye. Xwedê kê kîjan ebda xwe li kîjan ebdê xwe helal bike esil ew a. Em nikarin bê çi. Belê. Yeke dibêje beriya vê ayetê dî tiştekî dî heye. Heqa wî dem vê ayetê bêjim. Gelî temaşevana ez zanim me dûvdirêj kir, li qusûrê nemêzênin. Me digo em ê saetekê wa bêjin lê ev mesele wilo hewce kir. Divê ku em dûvdirêj bikin. Me ser saeta xwe re derbas kir. Lê em ê vê ayetê bêjin. Ayet behsa çi dike? Beriya ku behsa mesela Zeydê bike, Xwe Teala vê dibêje, Wa ma kane lî mu'mînin we la mu'mînetin. Nîna, heq nîne ji zilamekî bawermend û pîreke bawermend re heq nîna. Kengî heqê wan nîna? Îza qeza Allahu we resûluhu emren, wexta ku Xuda û Resûlê wî qerara tiştekî dan, ku filan tişt wê wiha lo bê, îdî heqê vî zilamê misliman û vê pîreka bawermend heqê wan nîna, en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim. Çê nabê wî di ku di wî îşê xwe de bi keyfa xwe bin, seçimê bikin bê esil em in. Gava Xwedê û Resûl qerara xwe da, êdî bawermend nikarin îhtîrazê bikin çi zilam çi pîrek. Nikarin bê ka em ê keyfa xwe û seçimê û tercîhê em ê bikin. Ava di vê meselê de jî Xwedê Teala qerar da got Muhammed kare pê re bizewicî yan na? Got kare pê re bizewicî. Pêxember pê re zewicî bi emrê Xwedê yan na zewicî. Êdî ê got bawermend bê îhtîrazê nake. Ha ê got ne bawermend bê kafir bin ew ê îhtîrazê kin. Me ne çi ji wa ye. Heta karin bila îhtîrazê bikin. Hûn dibê çi? Ya Xwedê helal kiriye. Êdî hûn çi dibêjin? Weke ana dewlet bibêje ez di vê otobana henê de, di vê cehda henê de yek şerît e jî, dewlet dibêje heqê wê cehdê yanî heq însan hemû dibêjin heqê vê ku pêncih bê şêst bê, xaza ereba sur'et şêstî nebûrê. Yaw dewlet dibê ez bê kime sed 150. De were. Dewlet dibê ez ê xiza vê dirê kime 150 de were qebûl neke ji dewletê re. Haydê. Dewletê serbest kir ya dewletê yasax kir. Yan jî heqê vê cehdê ya ev cehde karê ser 150 jî te herê dewlet dibêje ku tu di vir de zêdeyî bîste herê ez ê te ceza kim. Û êdî wê cezayê tu zêde heme ser bîstî bikevê. Tu ser bîstî bikevê dibe ez ê milyarekê heqê radarê bidime te. Dayî qebûl neke. Dayî îtîraz bike. Dewlet çil te yasax bike, çil te serbest bike, tu îtîrazê dike, bi dilê te bê ne bi dilê te bê. Tu wî perê xwe, wî cezayê xwe tu dirazê ne narazê. Tu karê çi bikî? Ya ew polîs însanekî weke te ye. Ew ê ku ew yasa derxistiye ew jî însanekî weke te yê hê tu nikarê pê. Lê ev tişta ku êdî Xwedê helal kiriye yan heram kiriye êdî Rebbê alemê ye. Rihê te di destê wî de ye. Tu ava wî dibixwî. Qelbê te di destê wî de ye karê qelbê te bidê sekinandin. Nefesekê te da nehêlê tu berdê, te berda nehêlê tu bistênê. Ava tu çi wî? Tu nikarê bi dewletekê, tu nikarê bi eskerekî, bi polîsekî ew jî însanekî weke te ye. Tu nikarê pê. Li hesabê te bê ne li hesabê te bê yasayê wî tu ji serê xwe jê re tewênê. Lê êdî Rebbê alemê ew ê ku tu çêkiriye û tu xwarinê û team û û nîmetê wî tu dixwê û tu li ber wî dirabê tu dibê çima hal wê çima hal wê kiriye. Ê wilo kê êdî were qebûl neke. Ha Rabbê alemê ha ê bawermend îtîrazê nakin. Wa men ya'sîllaha wa rasûleh ew ê ku bêemriya Xwedê û Resûl bike, bêhna wan ez qerara Xwedê û pêxember qebûl nakim, weke va ateîsta, bê çima Muhammed pê re zewiciye? Ya zewiciye zewiciye, Xwedê jê re helal kiriye, te çi jê da? Kesê ku bêemriya Xwedê û Resûlê wî bike, feqed zelle zalalen mubîna, ew ya muheqeq ji rê derketiya, ji rê derketineke eşkere eşkere û ji riya rast derketiye. A. Êma em bawermend a, îhtîraza me nîna. Semî'na we ata'na, em ji emrê Xwedê re, ji helal û heram û yasaqê Xwedê re serê me yî tewandiya. Ser sera û ser çava ye. Ey vanê kafir heta karin bila îhtîraza xwe bikin cehennem li hêviya wan ye û xilas. Belê gelî temaşevana hêviya me ji wa bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin û daxwazî ke me yê dinê jî ji we heye rûpeleke me heye dibê evîndarê îslamê sayfa me evîndarê îslamê em dixwazin hûn li wê sayfa me evîndarê îslamê bibine abone. Begen bikin, biecibênin û hevalê xwe jî dawetî wê sayfê bikin. Bila xêra we be înşallah teala. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ew e hemd û pesn her ji Allahê Rabbê Alemê.